Li gundê Kêvila Tana cadeyên wê nehatine çêkirin û xelkê vî gundî jî dibêjin ne bi tenê ji xizmetguzariyên cadeyan hatine bêbeherkirin, belku me gelek arîşeyên dî jî hene û zor caran jî soz bi me hatine dan lê bi tenê bûye axiftin û kiryar di nav de berze bûye. Spasiya Qenat NRT dikem ku xwe li Kurdistanê û Iraqê xiret kete xwedan kolan kolan, gund gund de, bajêr bajêr çît. Me gele mişkîleyê teyn. Bes em nizanin di hewarê xwe gehîne kê. Kes nîne bo me çareser ket û mişkîla ji xirê meztir em neşin gel vê hikûmetê paxivîn qeyran e qeyran e. Hemî dewleta qeyran bûn. Hikûmeta Be'es heşt sala şer gel Îranê kir. Ne kore biçû. Ne rotib birîn, ne şora xirab bîbûn. Şoreyên me el mîmlike komîlê dît û hûn got xira dît ka çawa ne û xir ne gelek gelek bê ser û ber in. Û ev e werzê zivistanê hat. Du çipkê boranê bên dê ev talebe û ev medrese û xir dê talebe bine teqin. Yanî em hesnokên hema boran jî bêt. Hindî şoreyên me bine teqin. Bajêrvaniya tenayê jî dibêjîtin ji ber kawdanên aborî û beyabûna pêşîneya mehane bi tenê dikarîn berê şikestiyê ji bo cadeyan kar bînî. Her cihekê dî li Kurdistanê nûke proje bi heraptire proje rawestiyayîne. Bes projeyê yê kêvila belênderî bi xwe sekêîna yê bê teahud ku pişêt parê xwe werbigirît û me jî soza daye belênderî ku bes ew bê dest pavête şûlê xwe em jî harîkarîn digel da. Bi rêka her cihekê ku em bizanîn em dê şên harîkariya belênderî kin em harîkarîn ku bes bêt karê xwe temam ket ev karê ma rawestiyayê heta vê gavkê. Dûriyatiya cade û kolanên gundê Kêvila nêzî kîlometrekê ne û ta niha jî nehatîne qêrkirin. Bajêrvanî jî dibêjîtin, çeka parey gehiştiye li ber destê balênderî û bi tenê maye karî tê de encam bide. Welatiyên gundê Kêvila dibêjin baştirîn bersiva hikûmetê itniha de gotina peyva qeyrana darayî ye. Ya ku em jî dixwazîn bi tenê ew e ku baran nehêt. Çunkî bi hatina baranê mîna vî cihî nikarîn hatinûçûnê di nav de bikin. Abdulsamet Rêkanî, NRT, Duhok.